Temaşevanê Berbang TV. Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama me kevneşopên me dest bi weşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî bi tilbîsa pirrengîn û pirmiletî xêrhatina we dikim. Bernama me hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paşnîvro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja niha em ê rolîkeke biçûk nîşa we bikin. Şerê xal û xarziyan şerekî giran e. Notila derdekî bêderman e. Di çîroka ker û kulik de wiha pênase dikir, Werdiya dê ev derdê bêderman. Erdnîgariya me dest didî çi her tişt çîrokeke wê heye. Lê her tişt, bawer bikin her tişt diaxife ser vê erdnîgariyê. Zêde jî mixabin êş û jan diaxife. Ji ber ku pir êş û jan hatiye kişandin. Ser vê erdnîgariyê kesekî jiyane hemûya êş kişandiye. Bi havînê re koçerên deşta Germistanê yên welatên jêrîn êdî germê aciz in. Berê xwe didin zozanên Serhedê, Çiyayê Sîpanê Xelatê, Şerefdînê, Mûş û Qaqizmanê. Dema ku hukmê havînê xelas dibe û payîz tê konê xwe vedigre, Ew jî wan zozanên bilind, ew av û kaniyên ji qudretê dû xwe dihêlin, qonax bi qonax şûnva berê xwe didin deştê. Ez di wê baweriyê de me ku dost û heval wek ziyaretgehan e. Dema ku êdî barê dinya derewîn ra nake dilê mirov û bîhna mirov teng dibe, xwe diçî dispêrî dilê dostekî. Ew jî barê ser dilê te radike û dema vegerê êdî sivikî. Di vê mijarê de ez pir bi şans im. Tim rojê min î teng de dost û hevalê bext ba min hebûn. Ez dixwazim. Ji wan behsa yekî bikim ji we re. Helbestvan, hiqûqnas, welatparêzekî mezin Edo Dêran ango Evdirehman Alecê. Ji bo evîndaran lehzeya herî bextewar Dilketî çoka xwe dayne erdê, dildar jî serê xwe bide ser wê çokê û bikeve xewê û xewnê. Lê bila dûrî serê bexta û seriya be, bila ew serî ne seriyê rizganê ku ser çoka nûrê be. Xewn jî ne ew xewna bêyom be. Erê ez ê di vê bernama me de berê we bidim Serheda Jorîn. Em ê herin gundê Heyderkoma Jor û ya Jêr ya Xurisîna Erzurumê. Em ê dû çîroka Rizgan û Nûrê bikevin ku dengbêja sedan sal e stran e. Evîna wan xwe gihandiye roja me. De werin em niha kê xeber din? Em ji Serhedê Helîma Hesen Axa xeber din. Hesen Axayê Îbrahîm Axa biraziyê Gulî Cewer Axa ye. Gulî Cewer Axa, min di çend çîrokên xwe yên berîn de jî behs kiribû, di dema çarê Ûris de gilawe û general e. Hesen Axa xwediyê gundê Kerem Beglîga Îdirê ye. Gund di ber devê çemê Erez de ye, niha Erez li vir sînorê Ûrisê diyar dike. Ecoyê pizmamê Hesen Axa mirovekî biaqil e û zane ye. Tavilê jê derdixe ku Nadoyê serxulamê Hesen Axa mirovekî buxdan û bêbext e. Gewrê dema fermana fileyan de deh salî ye. Gundê Barisilê ya Bişêriyê dimînin. Ji malbata Hemoyan in, keça Hinoyê Hekîm û Henayê ye. Dema ku leşker û mîlîs li ser gundê wan de digirin, bavê wî Hino û birayê wî Hizniyê yanzdeh salî jî bi xwe re dibin. Hino bi awayekî rê dibîne û direve, xwe xelas dike. Lê Hizniyê kurê wî ya tevî girtiya dimîne. Wan navbera gundê Bolindê û Barisilê de gulebaran dikin. Hiznî di binê kuştiyan de dimîne. Sax difilite, dema şev ser de dikeve, derdikeve û direve. Li ber qarpûza dîda wezê berê xwe di pêşiya vî karwanî karwanê wa pê emê weleya pê emê deyne xerc û xeraca heft sal berê ya vazin bele kar milê xwe deynê ku navê wê wî bûkê Axey lorey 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 lo Lo flîto lawo ê ho ê û ê şevderanê berxê. Dem baş cemaeta ezîz. Em ê êdî bernama çîrokbêj bi vî awayî ji qadê pêşkêşî we kin. Ez û hevalên xwe em ê hewl bidin ku lingê lehengê me li ku ketibe, bûyer li ku qewimîbe em ê herin wir, ji wir pêşkêş bikin. Em di vê bernama xwe de du şopa Filîtê Quto ketine, ji bo wê em hatine, em ê derbasî herêma Reşkota bibin. Wey, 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 Feyroz kuştin, Feyroz kuştin, Feyroz kuştin, Feyroz kuştin, Feyroz kuştin. Digo Feyroz bawo tavî ke berfê yekevê baranê li me di xweş xweşa di heylo biray. Feyrûz, Feyrûzê Felemez. Di sala 1932 dan de li gundê Pinaşya Panosê ji dayik dibe. Dema çaxê leşkeriyê tê naxwaze here leşkeriyê, tê girtinê. Çendekî girtî dimîne zindana Wanê de. Dûr re ew û hevalekî xwe fîrar dikin, ji wê şûndatir êdî fîrar û qaçaxe çiyayê Qertewîn, Sîpan, herema Panos û Milazgirê. Temaşevanê hêja. Bi rastî ez bêjim bi xudanê van belgefîlma min nas nedikir. Carna Facebookê de hevalên min belgefîlm parve dikirin û ez wek zarokek hêviya çîrokan e. Ber kompûterê rûdiniştim û heyr hejmekar carna bi xemgîn carna jî bi dilbaristan temaşe û gudar dikir. Bi kubra vî camêrî, bi dengê wî ye nazik û zîz diçûme dûr û dibûme hevparê van bûyeran. Piştre ez fikirîm, min got ca bisene ez bivînim ev kê ye? Ev xemxorê vê çand û kultura miletê xwe. Ev kê ye ha pey çîrokê warê kal bavê min Serhedê ketiye. Û temaşevanê hêja berî her tiştî min mirovekî xarîzmatîk dît. Rastî bêjim ez ew ê gotinê kurmancî nizanim ça dibêjim, însanekî pirşiret, zane, maqûl. Ca gudar bin ez ê niha çiqas sernavê yanî tîtulê wî bînme ziman. Nivîskar, helbestvan, rojnamevan, fazilet, çîrokbêj, hiqûqzan yanî advokat, deha belgefîlmên dereqa yanî Serhedê, dereqa dengbêja yanî ez çi zanim û çi jî ez nizanim û çiqas ji wê hê ser de bêne zêdekirinê. Dereqa vî mirovî ez ev pê hesiyam. Û ez îro bi rastî jî gelek memnûn im ku mirovên han bûye mêvanê bernema min. Hêvî dikim rêjê me mêvanê me bîne ser ekranê. Wa êdî dîsa xwe dayê lê dîsa carekê bira bîne. Kek Eyan tu ser çava û ser serê min hatî. Bi rastî jî ez gelek memnûn û gelek ez spasiya cenaba te dikim çaxê te îro bûyî mêvanê mêvanê min. Ez bi rastî dibêjim ez wek zarokekê rûdiniştim û min gudariya çîrokê te dikir. Dîsa xemgînî jî hebû tê de. Heyr hijmekar jî dibûm. Yan dil baristan jî dibûm. Zanî eva ne çîrokê kalbavê yanî yê Serhedê bû yê warê kalbavê ê me bû. Û dîsa carekê dibêjim tu bi xêr hatî bi ser çava ser sera hatî. Çavê we û serê we li dinê be. Bawer bikin ez niha kelogirî bûm. Ez niha kelogirî bûm. Ez spasiyê xwe hevalê xebatkarê Berbank TV'yê dikim. Ew bawer bikin heya niha ez tevlî gelek bernama bûbûm. Min xwe jî bername çêkiribûn. Lê min ev qas bernameyê xwe li pey hevdû temaşe nekiribûn. Aha kurt kurt. Ew bernamana û ev xeberdana we ew xemgînî û ev şanazî ev gotinê we serê min bilindtirin mala we ava ez deyndarê gelek kesa gelek kesa me lê bawer bikin ez pir hestewar bûm mala we ava sax bin spas ez jî ez jî spas dikim yani gotinê gotinê we ji bo min pir pir nirx bûn û disa gelek peyam jî tênê û keda gelek mamosta jî ser min heye xwişka Henara Tajdîn min dît nivîsiye mamoste Kemal min dît nivîsiye û dibe ku pêş ekrana ez tenê me lê kedeke kedeke hevpar e ew ew keda lê gotinê we serê min mezintir bûn sax bin spas silav û hurmet ji we re û bernama we re. Spas spas gelekî dîsa carekî mala te jî ava rastî jî em ez bi Facebookê bi derê hemî jî hemî jî te hez dikin ama her yek ji me xwe dibîne van çîrokê van belgefîlmê te de xwe dibîne lema jî tu wek nêzîkî me hemiyanî yanî ez dîsa dikarim bêjim lê em dest bi pirsê xwe bikin ez zanim çavê îro vê ça şevbêrika me gelek xweş gerekê derbas be Mamosta min hêjan gelek sernavê yanî tîtulê te gotin tu nivîskarî, helbestvanî, gelek gelek gotin lê ez dixwazim tu bi xwe tu xwe xwe kê dibînî wek nivîskar wek rojnamevan hanê wek çîrok çîrokbêj dibînî tu bi xwe kê dibînî? Ez sala heftê sisiya de li Qersê Dîgorê navça Dîgorê gundê Bazarcixê ji dayik bûme. Gundê ez jê bûm zarokatiya min de ceyran tune bû, elektrîk tune bû. Ez bi linga oda mezin bûm û bi vegotina çîrokbêj û dengbêja bi guhdarkirina wana Yek jî ya dilê min meyand radyoya Rewanê bû û radyoya Rewanê bû heweskariyeke mezin guhdarvanê radyoya Rewanê bû. Û dema parîkî mezin bûm û dest xandinê kir ew hem klasîkê me yî kurdî em bêjin. Ehmedê Xanê, Melayê Cizîrê, Feqiyê Teyran, wana û dû ra Erebê Şemo, Heciyê Cindî, Ehmedê Gogê, Fêrîgê Wûsif, Şikoyê Hesen, ya Rebî ew nîbûna gelo ez ê hebûma ez ê tune bûma û vana gişkî vana hemûyan û kedeke mezin dan ruhiyeta min. Ez deyndarê wan im, ez şagirtê wan im. Ew ew tiştê we gotin dibe ku ewna pêş navê min hebin lê ez şagirtê dengbêj û çîrokbêjê wan oda ez şagirtê radyoya Rewanê, ez şagirtê wan helbestvan û nivîskarê min navê wan dan û nedan. Erê. Baş, baş gelek. Ewa te niha cava pirsa min dida jî te nema pirsa min dida min nivîsî bû wekî zarote te çîrok û stranê serhedê de derbas bûne. Yanî dereqa wî tiştî tu çi dikarî bêjî lê te êdî got çaxê rastî jî zarote zarote te ewa jî ewa dewlemendîke mezin e ke ku çaxê Ev tişt yanî zarotiya xwe tu dikarî wan nav wan çîroka de derbas kî. Her yek nikare yanî îlayî niha nifşê me bêpar in van tişta. Yanî tune ev cî tune nin, ev ode tune nin kî derê, ev ode tune nin û hilbet ev belgefîlmê van dikarin bibin wek yanî ders wek ode van bona bona nifşê me ye nû. Nema bi belgefîlmê xwe tu ruh û boxzeke nû didî wan çîrokan. Yanî çîrok tu dikarî gudar bikî ev lê ev belge eva rehekî nû ye, eva boxzeke nû ye yanî tu didî û ay dereqa wî tu çi dikarî bêjî. Yanî eva tiştekî din e, eva her zaf zû hukmî ser te dike. Ya ez dibêjim eger ez wek zarok rûniştibûm min yanî temeşe û gudar dikir zarok ça dikarin evî qebûl bikin. Fikra te dereqa wî yekî çi ye? Ez dikarim bêjim yani dibe ku hinek bêjim. Û te çira Biborîne, te çira ev cûre bijart? Yanî ev çi fikir bû? Bi vî cûreyê te got ez wan çîroka bînime meydanê. Dema zarokatiya xwe de ez kî diçûm oda rû diniştim diya min û xwişkên min nedihatin. Xwişka Leyla ji ez kî vedigeriya malê min ew çîrok û meselê wê odê de guhdar kirine min bi wan re parî vedikir. Min ku bi wan re parî vedikir hin cî min kî ji bîr dikir min lê zêde dikir. Îja min dît didît ku keyfa wana pê tê. Îja bi wî avayî wî avayî min demekê şûnda dît pî ez jî çîroka dibêjim û zarokatiyê xwe de min dest pê kir çîrok gotin. Lê çîrok tim jiyana min de hebûn. Îja ez wek wek hevoka çîroka bêjim wek qelindê qelindê keçekê qelindê evîndarekê ez heft sala girtîgehê de mam. Îja ez ku girtîgehê de mam ya bîna ber dilê min barê ser dilê min radikir çîrok bûn. Çîrokê zarokatiya min. Ew nivîskarê min behsa wana kir pirtûkê wan bûn. Îja wana ew min re dibûn sebir. Îja em zindanê de zindanê de wan heft sala de em heftekî carê bi em odekê de sê kes diman heftekî carê çend odê dinê re hevalê dinê re em dihatin bal hev ba hev di sê saeta wan di sê saeta de min hevala re çîrok digotin. Wan jî serpêhatî û çîrok min re parîve dikirin. Îja ez ku zindanê derketim her tişt min re qedexe kiribûn. Em bêjin ez avûkat im lê nikarim avûkatiyê bikim û nikarim kar û barekî da bixebitim. Min got ez ê ça vê tolê hildim, ez ê ça binê vî barî derkevim, ez ê gund bi gund bigerim çîroka bêjim. Îja barê min de jî hin çîrok jî berhev bûbûn. Ez derketim min dît kanaleke YouTubeê he, ewek heye, platformek heye navê ya YouTube e û hewce nîne tu gund bi gund jî pir bigerî. Tu wê derê çîroka davêjî hinek jî temaşe dikin. Min dest pê kir YouTubeê de sê meh bû ez derketibûm zindanê min çîrok got. Min kî çîrok got min dît mirov temaşe dikin, peyama dişînin. Îja ajansek jî Amedê Min re got ku ka wer çîrokê te em bikişînin, em jî biweşînin, tu jî biweşîne. Navê wê ajansê Pel bû. Mixabin du hefte berî vêya êrîş anîn ser pelê ew rojnemavanê ez pê re dixebitîm hemû jî hatin girtinê. Niha ez ê bi xemgînî bêjim ku ez ê nikaribim êdî çîroka êdî çîroka bikişînim. Ev qedera miletê me ye. Îla ya başûr sana gelek. Yani ez zaman disa Mixabin. Mixabin. Yani keko berxa nekeve yani jiyan sabê qedera miletê me sana merî çi bêje lê lê gelek dilêşî heye tê de xemgînî heye çaxê tu dikî mirov karekî baş dike û nayêlin ewî karî te berdewam bikî û tiştekî xirab jî nakî yanî zirarê nadî kesekî xêncî qencî xêncî bona mirovetî lê yanî mixabin ev tişt çê dibe esa. Em yanî ez niha jî disa Bebo. Baş yani normal ke ku eva derexa ev hestên hestên te ye nazik dibêjin ev xarîzma te dibêjin ev hestên te ye nazik dibêjin ev mirovatiya te tu zanî min tiştekî hêsan jî xwend çavê te yanî eva destê her yekî ney her yek nikare qencî bike keko Her yek nikare bi isa empatî çêbe yanî dijî yekî. Her yek ev tiştî nikare. Ez evî jî dikarim temaşevanê me re bêjim wekî wa mîrate mîrate hevalekî xwe wa wa bera kir, xwey kir, çap kir. Yanî jan bi xwe xwe te anî teslîm temaşevanê me kir. Yanî eva eva tiştekî îsa ne. Qencî her yek nikare. Xirabî zû zû dikarî bike lê qencî her yek nikare bike. Eva eva ev Yani hestên te ye nazik in ke ku ev te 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 ye çavê ay îsa. Te yani têşîne, te xemgînî dike, têşîne. Bawer bikin yani helbet ez ê nesekinim. Ez disa jî gund bi gund bajar bajar digerim çîroka berhev dikim. Dibe ku ez ê bi pergalî neweşînim û parî ve nekim ji ber ku min got Do Tu ez mêvanê dayikekê bûm. Dayik 80 salî bû. Ser tewna civakê hemû çîrokê min temaşe kiribûn ana Xecê. Ana Xecê bihîstibû ez hatime Îstenbolê, telefon vekir, ez vexwandim mala xwe li Çorluyê Tekîrdagê dimîne. Xarziyê xwe şandibû pey min, gotibû bila Ayhan bê ez çîrokê malbabîstana xwe Ayhîn re bêjim. Silavê xwe bişînin dayika Xecê re. Erê ez têmê destê dayika Xecê. Ez do nêvanê dayika Xecê bûm. Dayika Xecê 80 salî bû. Gundê Qeregûnê ya Qaqizmana Qersê bû. Ji min re çîrokeke derbarê Bexda de bû. Go kalkê min ê Emoyê Ûzo go çilê erbayîn tipiye, berfe, bagere go yek derê wî ya dikute, derî lê dikeve. Go malbat dêrî vedikin dibînin ku rêwiyek hatiye lê neyê yê bixeniqe. Yanî tipiyeke wisa heye. Go wî rêwî hildidin hundir. Hildidin hundir go birê kalkê min, birê Emoyê û Zo Nado jî çar meha berê hatibûye kuştin. Go dibînin çi? Ewî Nado kuştiye, rêya xwe wenda kiriye, hatiye mala me. Heywa! Go xortê malbatê davêjin ser wîya yê wîya bikujin ji ber ku Nado kuştiye. Birê bavê wana kuştiye, apê wana kuştiye. Go kalkê min xwe dide ber, emo xwe dide ber, dibêjin hûn çi dikin? Em ê ça bêbextiyê bikin? Wiya Nado jî kuştibe, îro rêya xwe wenda kiriye, xwe avîtiye derê me. Dibêje kalkê min wê êvarê jê re berdîrek şercê kiriye, qelî çêkiriye. û jê daye xwarinê, sibetirê dema tipî disekine, dinya diedile, kalkê min ji bo kes tiştekî neyne serê wiya wiya dibe û gund dûr dixe, dibêje filan kes erê te birê min kuştibûn, em neyarê hevdû bûn, lê te xwe avîtibû mala min, min ê bêbextî nekira. Rêya te oxir be, lê vê şûndatir em disa neyarê hevdû ne. Lê Kurda da neyarê Kurda viqasî bext jî nîbû. Yanî viqasî bext jî nînin mixabin. Erê erê erê. Ji ez ê disa em bêjin ez do mêvanê dayika Xecê bûm. Rehma Xwedê dê bavê wê be. Min re ez dikarim bêjim barê sê çar bernama çîrok parî vekirin. Îro disa ez seyrangehekê bûm. Seyrangeha heft gunda şêniyê heft gunda hatibûn û wana çîrok gotin, min çîrok gotin, me çîrok gudar kirin. Ê helbet em ê nesekinin. Yanî ya hêz û quwetê ji dide meriva ew yeka ye. Lê helbet meriv dêşiye jî bira ez gava dinê qasekî hestewar bûm. Bira temaşevanê we jî qusirê me nêrin. Hûn jî qusirê me nêrin. Eynî wek gotina we ye ev qedera me ye. Qedera me ye rast. Her tişt her yek nikare ev bike. Îlahî mêr. Keko na rastî jî eva tiştekî gelek eva hestên meriya ye merî nikare yanî xwe bigire. Keko saet xweş. Barê te esa giran e. Yanî Turkê te esa tijî ye keko tijî ye Turkê te yanî valabûna wî tune ne. Tenê bira Xwedê Xwedê bide te emrê dirêj çaxê te timê me şakî bi van çîroka ve bi van belgefîlma ve pirseke hesta keko can gelek belgefîlmê te dereqa jiyana êzdiya dane rast e te Te ev belgefîlm yanî çêkirine vak hurmeta te ber gelê Êzdiyan yanî heval hogirê te Êzdî hebûne yanî cînarê we hebûne yanî fikreke dinê te re hebe te ev tişt çêkirine. Ez xwe Eva vak hurmet bona ya. Êzdiyatî Êzdiyatî baweriya Kurda ye herî herî qedîm e û hin kes kurdbûnê û êzdîbûnê hevdû cuda dikin ya dilê min pir dêşe. Dilê min pir dêşe. Ji ber ku dema kurdbûnê êzdîtiyê derxin kurdbûnê de tişte namîne. Ez we re bêjim qet tiştek namîne. Îja Ew ewledên ew ewledên êzdiyan yê şîrhelal jî kedeke pir mezin dabûn zimanê me, çanda me û miletiya me. Salê 1918 de dema dê bavê Casîmê Celîl, Heciyê Cindî, Qanadê Kurdo û Emînê Evdal, Cerdoyê Genco û Sivê Beko dê bavê wana tên kuştin û sêwîxana da ber destê xelkê mezin dibin. Îca bîr û baweriyeke wisa mezin dibin ku wan êtîmxana da wan sêwîxana da îca dema mezin dibin salê sî da dest pê dikin pirtûka dinivîsinin, alfabeya çê dikin, weşanê radyoya dikin, rojnamaya derdixin. Îja me jî ser navê Kurdbûnê vana yalî Sovyetê Rönesansek dan destpêkirin salê 1930 de. Gelo ew keda wana tune bûyana rehma wana bihuşta nûranî be? Gelo ew keda wana tune bûya me yê îro bikaribûya behs bikira? Na wele me yê behs nekira. Îja ez jî xwe wek deyndarê wana dibînim. Xwe wek deyndarê wana dibînim. Îja min ku dema dest bi bernama kir, ez gundê me, bazarcixa me navbera şanzdeh gundê Êzdiya de ye. Lê mixabin ew Êzdî koçber bûbûn, malbavîstana Şikoyê Hesen Şatiroxlî hiştibû. Malbavîstana Wezîrê Eşo Hutî Beg wan Şîrîn Koy hiştibû. Malbavîstana Heciyê Cindî, Emînê Evdal, Cerdoyê Genco, Fêrîgê Ûsif, Yemen Çayîr hiştibû. Ya Qanadê Kurdo Sûzis hiştibû. Erebê Şemo ew. Hemû gund azad hîştibû, sûsiz hîştibû, ew gundana dû xwe hîştibûn. Û sivê Beko gundê Zorê hîştibû, qûç hîştibûn dû xwe. Îja wana ev dera hîştibûn lê ruhê wana van dera dijiya. Bawer bikin van dera dijîn. Kal û pîra behsa cînartiya êzdiyan dikir. Îja min dema min kî got ez dixwazim ser mijara êzdiya bixebitim ez ewilîn Serhedê gund gundê êzdiya hebûn, mîrata êzdiya hebû lê êzdî tune bûn. Min kî berê xwe da gundên Bişêriyê û Wêranşehrê, êzdî hinek gunda de em bêjin yek du gunda de yek kes mabû. Em bêjin apê gundekî de apê Hemê tenê mabû. Em bêjin gundekî gundekî Elîhê de. Em çûn em bêjin gundê Korixê de birayê Erkan û bavê xwe tenê mabûn. Em çûn hinek gunda de yek du kes mane. Yek du kes mane û ziyaret mane. Ziyaret mane. Ewilîn em bêjin em çûn gundekî apê Elî Qartal yê me re xeber da ewilîn nexwest xeber de. Newêribû xeber de. Zilm û zor dîtibû bûbû şahidê wî ya. Nizanibû em kî ne jî yanî. Temam erê hin kes hatine dibêjin em êzdiyan hez dikin, em dixwazin derbarê êzdiya de lêkolînê bikin filan. Lê bawer nedikirin ji ber ku çend sala carê fermana re rû bi rû mabû. Niha jî, niha jî hin kesa dest avîtine em bêjin gundê gundê qo ewê he gundê Kelhokê he dest avîtine erdê wana kekê Nedîm nikare here erdê xwe biçine dayne. Em bêjin zulm hê jî berdewam dike hin gunda de. Îja ewilîn derê dilê xwe me re ve nedikirin. Ê dema sirakî yek du bername de dîtin ku ez jî ji yek wana me. Ez dilê min pir dişewite ji bo ji bo wan êş û jan û fermana û hin kesa jî alîkarî me kirin. Em bêjin em bêjin xwişka Asya Xerzan hebû, em bêjin helbestvan e, Ewropayê ye, wî ya gundê xwe re telefon vedikir. Kekê Kemal Tolan nas û gundiyê xwe re telefon vedikir. Nizam Xelîl Savucu kekê Xelîl Savucu gundiyê xwe re telefon vedikir. Hin kese walî re vedikir. Keçê apê wezîrê Eşo xwişka Karîna û xwişka Mîdya rojnivîskên bavê xwe ji min re dişandin. Birangê Xidir kurê birê Ehmedê Gogê pirtûka apê xwe ya rehmetî apê Ehmed min re min re dişand. Îja min dît derê dilê xwe min re vekirin. Bawer bike îro yek tê em bêjin yek ku Kurdistanê here gundekî Êzdiya pêşiyê min dipirsin. Dibêjin Ayhan gelo tu nikarî wan re bêjî bila zanibin em dostê Êzdiyan. Ez ku malê Êzdiya de bi vê rûmetê ve têmê pêşwazîkirin ji bo min rûmetdariyeke herî mezin e. Çend meha berî vêya hin Suryanî ji gelên Suryan hatibûn hatibûn diçûn Elîhê dixwestin herin gundekî Êzdiya ziyaret bikin. Îja yê ku wan ra rê nîşandan dida alîkariya wan jî dibû yekî Dêrsimê bû Huseyîn Elçî. Kekê Huseyîn min gerga got Ayhan em ê herin gundekî Êzdiya tu me ra çi dibêjî gelo em herin kîjan gundî Êzdî ji me netirsin bila zanibin em dostê wan in. Min got hema hûn kîjan gundî dixwazin ez dikarim têlefonê vekim û Êzdiyê jî zanibin hûn dostê wan in. Got em herin kîjan gundî min got ka ez gundê Qorixê re xeber dim birayê Erkan re xeber dim. Min got herin gundê Qorixê ji ber ku min got dema fermana dawî de ji çiyayê Şengalê Êzdiyê me koçber bûbûn hatibûn gundê Qorixê de wî gundî de diman. Ji wan gelek kes çûn Kanadayê, Avustralyayê lê hin malbat hê gundê Qorixê de mabûn. Wele got yê baş bibe. Yê got baş bibe. Ez birayê Erkan geriya min got birangê Erkan min got Ewropayê komeke Suryaniya hatiye 15 20 kes bi jin û mêr hatine dixwazin bêne serdaniya gundê we gelo destûra we heye bila bênê min got ew kesê pê re ji tênê ez wana guman im tu zerarê negêje civaka me got ser serê me ser çavê me. Îja ew ew gelê ew civaka Suryanî çûbûn gundê Qorixê pêşwaziyeke pir kêfxweşî birangê Erkan mala wî ava ez vê derê ji silav û hurmetê xwe jê re dişînim gundê Qorixê re Batmanê re. û wan civaka me ya wê derê re bi kêfxweşî pêşwazî kiribûn, dostaniyek navbera wan de çêbû. Îja wê şûndatir jî tim niha jî em bêjin min min gelek çîrokê gundê Êzdiya çêkirin. Em bêjin min derbarê 20 gundê Êzdiya de bername çêkirin. Bernameyê Ax Welato wek nîv saet û gelek derbarê mêrxasê me yê Êzdiya, rewşenbîrê me yê Êzdiya de jî min çîrok û belgefîlm çêkirin. Belgefîlmê herî dawî min dixwest ez 24 xelek çêbikim yê navdarên me bû. Ew navdarên me me qasî 14 bername çêkirin. Lê min goya hevalê min hatin girtinê êdî ez ê nikaribim çêbikim heya demekê. Me ya Erebê Şemo, Heciyê Cindî, Qanadê Kurdo û Sibegê Hesinî me ya gelek kesa çêkir. Lê mixabin em ê nikaribin heya demekê disa çêbikin. Lê ez xwe wek deyndar dihesibînim û alîkariyeke pir mezin jî ji bo min heye. Min navê gelek mamosta gotin lê dervayî wî jî ez dibînim car carna Krasnadarê min digerin, car carna Sîbîryayê digerin, Moskovayê digerin, Belçîkayê digerin, gundê Axbaranê digerin, gundê Elegezê digerin û serpêhatiyê malbavîstana xwe ji min re parîve dikin. Hin hin xortê me hene mala wan ava dengê dengê kal û pîrê xwe qeyd dikin ji min re dişînin. Ji bo ez bibim ber berdevkê wan êş û jana wan erê ez dirêj dikim biborin qusirê mêze nekin. Saet xweş, saet xweş. Rastî jî te ha xweş zanî. Tu me hemiye rastî rast bêjim, tu me hemiye çêtir tu wan wara zanî. Û ez dixwazim bêjim çaxê êzdî jî spasdariya te dikin. Keko can gelek gelek te hez dikin. Lê ez dixwazim bêjim çaxê ev her nivîskarekî me yanê te hêza jî got hizreta welatê xwe bû ne ku tenê nivîskar her mirovekî ma. Lê niha keko tu bi van çîrokê xwe tu bi van belgefîlmê xwe tu nifşê wana dibî van welata keko. Tu nifşê wana dibî. Em ne neçûn, nedîtin. Isa jî mirin çû lê tu nifşê wana dibî. Tu nifşê wana hîn dikî. Tu zanî rastî jî heva karekî mezin e. Ez evî jî bêjim keko yê salan siyasetmederê me nikarin evî karî bikin. Tu navbera Êzdiya û Kurda de binê karekî ça dikî yanî. Yanî tu wana hev tînî yanî heta salan nikarin bikin lê tu evî karî dikî keko can. Em gelek gelek spasdar in rastî jî bi vî bi vî cureyî helay merî dikare evî yanî yektê çêke yektê çêke ne ku tenê pê tiving û pê yanî van tişta. Dîsa dîsa carekê dibêjim Xwedê saet xebatê bide te Xwedê heriya te ez dîsa dibêjim ez wê yanê Rebê Elemê jor dixwazim tenê bira saet xebatê bide te û emrê dirêj wakî te bikarbî ev nêtê te daye. Mamosta belgefîlmê te de belgefîlmê te de yanî her tişt heye. Hezkirin heye, ferman heye, xemgînî heye, çavnebarî heye, hevsûdî heye, xayîntî heye. Yanî her tişt jî heye. Çawa em van belgefîlma, van çîroka em dibînin. Tu xwe tu xwe wan tişta tu çawa dibînî her tişt. Yanî ev ser te çawa tu wan tişta çêdikî yanê dibînî yanê te pêşkêşî temaşewana dikî ev tişt bi psîkologî ser te hikûm nake keko. Bi ser te xwe ez bawer bikin dike yanî erê Ez bi çîroka re ez bêjim ez bi çîroka re dijîm bi lehengê xwe re dijîm dibe ku hin kes bêjim pir pirole dike. Pir pirole dike yani. Ça merivê çîroka re bijî. Min çîroka dema ez dû çîroka Keremê Qolaxasî ketim. Keremê Qolaxasî jî mêrxasekî serhildana sala 1925 ya Şêx Seîd e û dema serhildan tê fetisandin tevî koma ferzendê Silêmanê Ehmed Elî Rizayê kurê Şêx Elî Şêx Seîd dema dixwazin derbasî yalî rojhilat bibin herin ba Smayîl Axayê Şikakî û leşkerê Îranê xwe leşkerê Romê xelas dikin lê leşkerê Îranê pêşiya wana digire wana dikuje. Keremê Qolaxasî wira hatibû kuştin û ez kî dema dû çîroka Keremê Qolaxasî ketim min ra behsa jinekê kirin. Navê jinikê ez hejandim. Ez. hedimandim. Îja ji min re gotin ku dema gotin Zero û behsa Zero kirin, gotin Zero hevjîna Simayîl Axa bûye, Simayîl Axayê Şikakî. Got hêwiyê wê ya çavnebariyê dikin, Simayîl Axa jî Zero berdide, Zero tevî wan mîlîsê wan ew ê tevî serhildana sala 1925 bûbûn, ewna diçin rojhilat lê çend sala şûnda dema vedigerin Zero jî tevî wana vedigere tê Bakur, tê Erzurumê. Min got ça dibe ya? Hevjîneke Simayîl Axa Simayîlê Axayê berde û yê bê Bakur. Heta gotin Simayîl Axa ewa berda bû, yekî dinê re zewicî bû. Ew camêra aşiqê Zero bû, lê Zero heya mirina xwe aşiqê Simayîl Axa bû. Got roja bihîst Simayîl Axayê Şikakî hatiye şehîdkirin, got reş girê da bi meha heznîtî kişand. Min pirtûkê derbarê Simayîl Axa de xwendin, navê Zero tune bûn. Min ew nivîskarê ku ew pirtûkê derbarê Simayîl Axa de nivîsîbûn ez wana geriyam, min got qewe bihîst navê hevjîneke, navê jineke Simayîl Axa heye Zero? Gotin na. Îja wan nivîskara yekî min re got ku go Ayhan ev tiştê tu behs dikî go eyb e. Go çîroka wê ya çê neke. Nebêje Simayîl Axa jina xwe berda yekî jî jina Simayîl Axa hilda bir çû. Bila tiştê wisa neyênê zanîn navê Simayîl Axa navekî mezin e. Min jî gurra wî camêrî kir. Min got bis ez çîroka Zero çê nekim. Lê bawer bikin yê ev çîroka Zero jî min re gotibû Zero dema yekî re dizewice, zar jê çê nabin, zero hêwiyê tîne ser xwe. Hêwiyê tîne ser xwe. Îja kur wî hêwiyê çê dibin. Îja ew kurê hêwiya zero, kekê Îhsan min ra çîroka zero gotibû. Got diya min, jina bavê min, diya min e zero, zero jî pir hez dikir. Digot navbera diya xwe û zero de qet cudatî min nedikirê. Got diya min e Zero, got bavê min, bavê min î Fetullah got aşiqê wê bû, got lê Zero aşiqê Simayîl Axa bû. Got dema roja mir jî got got ox ruhê min yê bigêje ruhê Simayîl Axa. Îja dema min got min gurra wî nivîskarê me kir min got ez çîroka Zero çê nekim, min got ez çîroka Zero çê nekim. Êvarekê jinek hate xewna min. Jinek hate xewna min dîwanekê de rûniştiye, qelûnek dêst daye, car carna bîhn dide qelûnê û cixara xwe dikişîne, fîncana qawê pêşiya wê ye, ser fîncana qehwê şiklê du evîndara hene, tenê min min mêze dike, qet naaxife, lê awirê wê min dixwin, min didarizînin. Tirs kete hundirê min, xuyeke saz ser min re havît. Ez ku xewê şiyar bûm, min dît min xwî daye. Xwîdan ser min ketiye. Lê qet ez dû dû wê pirsê neketim, gelo ev ev jinik kî bû? Ji ber ku difnê wê de difnê wê de xizmek hebû, ser xizêm kevrekî kesk hebû. Kevrekî yaqûtî kesk hebû. Navbera her du bijangên biriyên wê de deqên reş hebû. Biskê wê ber şalpa wê de badayî bû û qelûna wê dêsta bû. Dema kekê Îhsan min ra terîfa Zero dabû, terîfa Zero wiha dabû. Îja min xwe xwe ra got, min got Zero ji min ra qasidê xwe şandin. Got Ayhan bive bive zimanê êş û derdê min. Bila ez bêmê zanîn, neyêmê jibîrkirin Ayhan. Min gurra Zero nekiribû, min gurra wî nivîskarê me kiribû, çîroka Zero çê nekiribû. Lê dawiyê de xwe xwe hat xewna min. Ji min re ew awirê wî ya ji min re digotin Ayhan bêbextiya dikî tu. Min min te re kurê xwe şand. Min te re şand tu êş û janê min bêjî. Lê te ew guta nekir Ayhan. Tu min nebêjî ez ê bimê jibîrkirin. Dibe ku dû kes dû te kes behsa me neke. Û xwe xwe hatibû xewna min. Ez rûniştim min digot min got çi bibe bila bibe. Min çîroka Zero eynî bi vî avayî çêkir. Eynî bi vî avayî min çêkir. Min got xwe xwe te xewna min. Kî jî çi dibêje min didarizîne dibêje ku te çima derbarê jina Simayîl Axa de çîrokeke a çêkir jî bila çêbe. Ez pir tesîra wê de dimînim. Bawer bikim pir tesîra çîroka de dimînim. Em bêjin dema min bîranînê rehmetiyê wezîrê Eşo xwend yê bîranînê derbarê mala Hutî Begê de ez ez min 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 heftekî xwe min heftekî hişê xwe hilneda ser xwe. Ez pir tesîrê da mam. Ji ber ku kalkê wanî Miho Eyntaba Eyntabê Eyntaba Qerekosê Eyntaba Agiriyê dimire. Nihoyê kurê wî ya ji ber fermanê direve tê Şîrînkoya Dîgorê Qersê dimire. Hutiyê kurê Niho Hutî Beg jî ji ber fermana sala 1980 direve diçe Tiflîsê dimire. Eşoyê kurê wî ya ji wir tê nava qewm û lêzimê xwe tê Rewanê Ermenistanê dimire. Apê wezîr jî herî dawî Brukselê. Lê mêzekin pênc bav her yek welatekî hatibû weşartin. Îja ez çi dibêjim ev êş û jan hewce ne bên zanîn em ji van de dersa derxin. Hin hin kesa min re got ya got çîrokê te de Ayhan tim xemgînî hene, tim êş û jan pir hene. Tu tu meriva dikî bunalimê, tu nerindiyê dikî yalikî de. Îja min psîkologek min pirsî, min min psîkolog nivîsî. Min got ev tiştê ez dibêjim ji bo civakê nerindiyê ez nerindiyê civaka xwe dikim ez van tiştê xemgînî dibêjim. Got na Ayhan, got eva terapiyek e. Got terapiye. Got tu bawer bike dema em bêjin mînak min dema çîroka min dema çîrokekê de min behsa çoloyê nêsir kiribû. Çîroka çîrokê de behsa çoloyê nêsir kiribû. Min dît gundekî Axbaranê nebiyê çoloyê nêsir min geriya. Lê mezeke Ermenistanê min geriya. Got te navê navê kalkê me ya Zerîf Xatûnê de mala mala çîroka mala Kokaxê de min behsa çîroka Zerîf Xatûnê kiriye navê Çoloyê Nêsir derbas bûye. Got te behs te navê kalkê me hilda Ayhan. Got ez ji bo wê yekê te digerim ez spasiyê xwe dikim. Lê mêzeke lê mêzekin ruhekî çiqasî mezin çiqasî bext min navê kalkê ya hildaye ser zimanê xwe û têlefonê vedike û spasiya xwe min dike. Ji ber ku çi dibîne ku Çoloyê Nêsir nemiriye. Dibe ku hin kesa kuştibin Çoloyê Nêsir. Lê Çoloyê Nêsir dijî ku 140 150 salî şûnda yekî Qersê Dîgorê Ayhan behsa kalkê me dike. Îja tiştê ha ji min re dibin bextewar, tiştê ha ji min re dibin bextewar bawer bikin. Em bêjin ji ber wê yekê jî em bêjin Nemir dikî nemir. Ew nemir in zaten. Ji xwe ew ew mêrxasana ew mêrxasana rastî jî nemir. Nemir dikî nemir. Em bêjin Cangîr Axa. Yani em bêjin yani navê Cangîr Axa navekî navekî pir mezin e ha navê Cangîr Axa. Îja îja em bêjin ew tofanê da ew Usivbegê Hesinî mil didin milê hevdû ji bo civaka wana neyê kuştin komkujiyeke bêtir mezin da derbas nabe wî şerê Serdarabadê de şerê dinê de civakê didin ber devê xwe hil didin dibin ji bo neyênê kuştinê îja diçe mala min ê Sîbîryayê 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 tê kuştin û cih gora wî ya nayê zanîn. Bê xwedan, bê xwedan, bê xwedan tê er, bê xwedan erê, bê ew tê kuştin keko. Na ez dîsa dibêjim te yanê min bona me, bona gudarwana, bona wê nifşê me Eva spasdarîke mezin e çi tu dikî. Min digot çaxê bi yanê bi psîkologî ser te çi hukm dike te hêja cewab da. Yanê eva gelek zor e tu wana her tiştî te. Tu nava xwe de hundirê xwe derbas dikî û paşê tu tesmînî pêşkêşî temaşewana dikî. Eva gelek tiştekî zor e. Lê bi bi gotina me keko te gelek baş kir çavê te ev çîroka Zehrê anî meydanê. Nema em hîn bûne tenê mêrxasê me bi alîkî ve tenê şikilê wan e nîşa kir. Nema eva mirov e. Hev hene alî sist jî alî qewî jî yanî her bi teherî ti gerekê yanî hezkirina vî jî evîntiya vî jî mêrxasiya vî jî gerekê her tişt bê nîşa kirine û ti rastî jî te baş kir wekî te dereqa zerî te ev çîrok nivîsî. Keko ez dîsa dibêjim em ez niha rûniştime ez bi xwe xwe rûniştime û hema ise bi heyr ez meka gotinê te dikim hîn çîrokê wê çîrokê te dikim. Keko dîsa mamoste tu çawa hêja me dît tu gund gund geriyayî te gelek nav miletê te geriyayî heta niha jî digerî te gelek tişt dîstine te gelek ay te çi guhastin çi guhastina tu dibînî û bi nêrînê te dere xwe van tişta gel diparêze çanda xwe kevneşopiyê xwe yanî tiştê xwe berî berî û niha yanî ev ev tişt nema tu gelek digerî tê parastin hanê nake ku can û bi nêrîna te çi milet gelek bi xwe kirin. Niha ew kesê çîrok û meselê berê zanin êdî ber bi mirinê ve diçin. Yanî em bêjin yê bavê xwe gudar kirine em bêjin bavê wana bavê xwe gudar kirine niha wana jî bavê xwe gudar kirine. Ev nifşa ku ez îro diçim gund bi gund digerim wana guhdar dikim. Em ku vana guhdar nekin û hilnedin bin qeydê û nenivsînin, bawer bikin çend sala şûnda yê bênê birandin. Ev nebxêriya vê nexweşiya koronayê jî gelek gelek nerindî ji me Kurda kir, ji ber ku gelek kal û pîrê me mirin, bêwext mirin. Erê, îja ji ber wê ye ku, ji ber wê ye ku em ez nabêjim ez tenê dikim, ez tiştekî wisa bêjim eyb dibe, şerm dibe, gelek kes bi vî karî re mijûl dibin, mala gişka ava be, bila min bibaxşînin, dibe ku pêş çava ez heme diye, ez gelek kes, gelek kes berhev dikin, lê gerek em berhev bikin. Gerekî gund bi gund bigerin, gerekî bajar bi bajar bigerin û dibêjim ya, em bêjim ez do, ez, ez do Çorliyê bûm, ez do Çorliyê bûm, min dayikeke 80 salî çîrok berhev kirin. Ez havîna dinê çûm gundê Panosê gund bi gund geriyam. Gundê Panosê, Agiriyê, Milazgirê, Dutaxê çûm gund bi gund geriyam. Gundê Evdalê Zeynikê, Cemalvêrdiyê geriyam. Çûm gundê Qisqapanê, gundê Feqiyê Qisqapanê, çûm gundê Axtepeyê, gundê Filîtê Axtepeyê geriyam, gundê dengbêjên me yê Serhedê. û min çîrok berhev kirin em bêjin mînak min çîrok berhev kirin îja ew çîrokana hem vîdeo çîrok min kişandin hem jî min wek pirtûk jî derxist min min ewna wek pirtûk jî derxistin heta heta hin kesa çîroka gundê Mistê Kalo distiran hin dengbêjê mey Panosê îja hûn jî zanin çîroka Mistê Kalo çîroka strana wê ya strana radyoya Rewanê ye rehma Xwedê lê be Şeroyê Biro straye Erê. Îja min xwe gihîştan de apê Feyzo, Feyzoyê Rizo û Tîtalê kurê wî ya mala wana ava. Wan jî tekiliya min û tekiliya min û malbata ku ew êş û jana çîroka gundê Mistê Kalo ser derbas bûbû. Tekiliya me çêkirin, min Sîbîryayê malbatê de dayikek dît. Dayika Zelîxan û me telefon min jê re vekir. Dayika Zelîxan Sîbîryayê qasî saet nîvekê du saeta ji kurê xwe re çîrok şîrove kir û me çîrok bi wî avayî hem nivîsî hem jî vîdeo çîrok çêkir. Mixabin em bêjin Şeroyê Biro navekî pir pir mezin e. Dengbêjekî pir mezin e. Wan Googleê bigerin ew înternetê bigerin derbarê Şeroyê Biro de pir zêde tiştek nehatiye nivîsandin. Tenê em bêjin vîdeoya de me dengê wî ya gudar kiriye lê pir zêde tişt nayênê zanîn. Îja dema min apê Feyzo gudar kir, nebiyê apê wî ye Feyzoyê Riso. Behs kir em bêjin serdarê kalkê wana dengbêj bûye. Biroyê bavê apê Şero dengbêj bûye. Birê wî ya disa dengbêj bûye ap rehmetiyê kalkê Faris. Malbat gi dengbêj bûne. Ji evna nedihatin zanîn em bêjin. Yani Xwedê ji ewê razî be apê Feyzo razî be yeko yeko gişk min ra go me ewa hilda bin qeydê min nivîsî pirtûka min de jî heye pirtûka min e çîrokên dengbêja min pirtûkek derxist çend meha berî vêya tê de 25 çîrok hene û 37 jî 37 jî portreyên dengbêjan hene. Em bêjin ev dengbêjê me hene û me wan de jî cîh kir. Erê alîkariyeke pir mezin dikin. Alîkariyeke pir pir mezin dikin. Dema Şerê Cîhanê yê Yekemîn e. Artêşê cîrana şerê xwe li welatê me dimeşînin. Hesab hemû li ser me ne. Civaka me bûye du parçe. Dema ku artêşên Osmaniya têne, civaka me yê Êzdî cî û warê xwe terk dike. Dema ku artêşa Rûs tê, civaka me ya Misliman cî û warê xwe terk dikin, mişext dibin. Di wan salan de Temoyê Tifal li Dutaxa Qerekosê di derê mala Hesen Axa de xulam e. Jîre jêhatî ye, ji ber wê Hesen Axa Temo zaf hez dike. Dema Temo mal be, sifrê li cem xwe dide rûniştandinê. Lê Temo vê yekê pir jî razî nîne. Ji ber ku Hesen Axa nava nîn dixwe, dora wê dihêle, wê jî wek helqe davêje stiyê Temo, dikene tiranê xwe dike. Pir zora Temo diçe. Temo carekê dida dixwe lê cara dawîn wî emrê xwe yî piçûk va dixwaze şîretekê bide axayê xwe. Dibêje axayê min ev namet e yê xenimî te be neke. Axa dikene kuro lawo dibêje çendî çend birê min hene li çiyê. Revoyên hespê min çendî çend boyne gayê min. Zêr û zîvê nava mala min jî têra hemû eşîrê ye. Tu nanê xwe bixwe. Ev nanê xenîmî min be. Di wê demê çendekî şûnda xebera oxirmê belav dibe. Dibêjin artêşa Rûs tê. Civaka Dutaxê jî cih û warê xwe dihêle ber bi Rihayê Bîrecugê dibe mihacir. Temo jî Bîrecugê li gundekî de di derê axakî dinê de dibe xulam. Nano ziko dixebite Temo. Jîr û jêhatî ye. Demekê şûnde axa danûstandina malê ye piçûk di destê Temo de dihêle. Temo rojekê dema danûstandinê dadikeve Bîrecukê, ji dûr ve çavê wî kalekî pejmûrde dikeve. Kal lê xerîb nayê. Di destê wî de qasikek diheje, ditewtewe, derî bi derî parsê dike. Benda kalê dimîne. Dema tê cem dibîne ku mala min ê. Kal Hesen Axa ye. Lê heliyaye bûye taw û derzî, cilên ser peritîne, por û rûdan tevlihev bûye, keç û spî ji ser dikişin. Temo dibê Hesen Axa, Hesen Axa. Hesen Axa nasiyê xwe pê danayne. Diçe cem dibêje Hesen Axa, ez xulamê te Temo, ez xulam ev çi ye halê te? Hesen Axa dikeve çonga, digrî, dibêje kurê min wê roja oxirmê min her kes winda kir. Niha li vir im nikarim bixebitim. Rojê aha bi parsê îdara xwe dikim. Êvara jî diçim xana bajêr kêleka xan peyn hirşandine, wî peynî dikolim ji ber ku germ e dikevim nav radizê. Dilê Temo pê pir dişewite. Lê ew bûyera Hesen Axa ye nanê patî tê bîrê. Hesen Axa hildide dibe ser rûyê wî hildide, zikê wî têr dike, jê re dibêje tu here xanê, sibê heyatnî ez tême jî ve neqete. Temo vedigere mala axayê xwe. Axayê xwe re meselê vedike. Dibêje ez ê dewsa careke du cara bixebitim. Tiştekî zêde naxwazim, xwarina hûn didin me besî me ye. Tenê bihêlin ez Hesen Axa hildim ba xwe. Axa ber Temo ve şa dibe. Dibêje layê min here hilde weyne, nanê me yê têra wî jî heye. Sibetirê Temo hespekî siyar dibe, berê xwe dide xanê, tê mêze dike Hesen Axa tune. Xizmetkarê xanê dipirse, ew jî dibêje rast e. Hertim êvara dihat, di nava peyn de radiza, serê sibê derdiket parsê. Lê vê sibê şiyar nebû. Dema me çû mêze kir, me dît miriye. Çend xêrxwaza hatin, ew hildan birin, defin kirin. Xemgînî, xemgînîke gelek yanî kul û. Xemgînîke wele aha niha texmîna min niha dengê min tê herî ke ku dertê dengê min. De baş e. Geko min çi dixwest bigota? Te hêja digot çaxê tu gelek geriyayî yanî diçûyî heta Bişêriyê van dera jî. Bal me bira Almanyayê gelek êzdî hene. Dixwazanî Kurdê êzdî gelek in Almanyayê wana koçkiriyê hatine vir. Ez çaxê derexa êzdiyê me yê Serhedê dibêjim wana digot em haş êzdiyê Serhedê tune bûne. Yanî bi Dema ev gera te ev ka te yanî vana zanibû nema gelek ji wira gelek ez dipirsim digo haya me êzdî serhedê tune bi danûstandina me hev re tune bîye digo me nizanbiye dereqa van tişt vana tu tişt yanî tu çawa wan wana hesa digot ez nizanim bi nêrîna te. Dibe ku dibe ku haja hineka tune bîye lê haja hineka jî hebîye. Em bêjin dema gava mêze dikî rehmetiyê apê Casîm. Casîmê Celîl dema vê derê rev û bezê de diçe deh salî ye lê derba derbarê Mîrzikê Zaza de em bêjin pirtûkek nivîsiye Mîrzikê Zaza de. Lê Şêx Mîrzayê Anqosî û Mîrzikê Zaza ew mijara parîkî tevî hev tevlê hev kiriye lê disa jî nivîsiye. Îja Mîrzikê Zaza jî Mîrz Şêx Mîrzayê Anqosî jî gava mêze dike herema Xaltiyan e. Em bêjin Elîhê ne, Batmanê ne, Sîrtê ne, wê navberê ne, Sêrtê ne. Xebera wan hev heye lê dibe ku ya hineka baş tunebîye. Lê em bêjin gava mirov lê mêze dike, em bêjin Mîrzikê Zaza, em vêya jî ew ê da zanin. Em bêjin hin pirtûkê hin pirtûkê mîsyonerên Ewropayê de zanin ku Mîrzikê Zaza sala 1830 da wê navberê em bêjin generalê Rûs ra nameyê dişîne dişîne Tiflîsê. An jî ez ki ez ku çûme wê ez ku çûm gundê Wêranşeherê, gundê Bircê. Gundê Bircê wê derê apê Simayîl ji min re behsa ew ê kir. Behsa em bêjin go ayan go em jî Serhedê hatine. Go em pizmamê Sîpkiyê Eyntabê ne, pizmamê mala Evdilmeyîştê Eletorî ne. Sîpkiyê me vê dawiyê de qewîtî nebûne Misliman. Ew ew eşîrê herî dawî hatine qewîtî bûne ola xwe îştine bûne Misliman ew eşîrane yek jî Sîpkî ne. Niha Sîpkiyê Bakur dijîn Misliman in, Eyntabê ne hê. Lê em bêjin Sîpkiyê me yî Êzdî binxet bûne çûne yalî Sovyetê. Em bêjin ew nê bircê go em tim diçûn nava ewê dihatin. Nava pizmamê xwî Serhedê diçûn dihatin. Erê. Gava mirov pirtûkê ew ê jî pirtûkê apê esker jî em bêjin eskerê boyî xwedê saet û quwetê bidê kedeke pir mezin daye apê esker em bêjin gelek pirtûk jî nivîsîne yan jî mamoste Kemal Tolan gava gava mirov dibîne wana dibe ku van salê dawî jî derfet jî çêbûn êdî danûstandin jî çêbû ew jî hatin Ewropayê yê Bakur jî hatin Ewropayê hevdû guhdar kirine bêjin niha Kekê Tahsîn, Nebiyê Mîrzikê Zaza, Mîrzikê Zaza jî mêrxasekî me yê Êzdiya ye, mîrê Kela Ridwanê ye, navekî pir pir mezin e û bêbextî tê kuştin û em bêjin Apê Esker derbarê wî de gelek tişt nivîsîne. Gava mirov lê mêze dike, dibe ku Kekê Tahsîn, Nebiyê Mîrzikê Zaza jî Ewropayê ye, danûstandinê wana çêbûye û nivîsîne jî yanî lê dibêjim hewceye bê nivîsandin. Yanî dibe ku em gundê xwe de car carna ez diçim gundekî, gundiyek dema min re tiştekî behs dike, tiştekî ji. Ji bo wî ya tiştekî rêzê tê. Yani em bêjin behsa behsa hespekî dike lê wek sankî tiştekî rêzê ye. Lê ez dibînim tiştekî cuda ye. Behsa kevrekî dike lê em bêjin mînak yanî dibêje digo kalkê min û filankesê nava hevdû da danûstandin dane. Em bêjin wîya heyanê xwe firotiye. Gotiye em kê têkin şahid, kê têkin şahid ez deyndarê te me. Gotiye em avî kevrî têkin şahidê xwe. Kevrê kevrê oda xwe, kevrê koşê, kevrê koşê koşa odê bikin şahidê xwe. Lê mêzekin yanî kevrek. Lê berê Îca lê lê yanî ruhê ruhê kevrekî heye ha. Ruhê kevrekî heye. Îca gava Ruhê diçî wî gundî heye. herê herê gava diçî wî gundî gava diçî wî gundî ji bo wî tiştekî rêzê tê lê na tiştekî rêzê nîne. Her tişt wek we dema destpêkê dabû destpêkirin min hevpeyvîneke xwe de ji gotibûya her tişt zimanekî wî he merov ra diaxife. Du ew dayika 80 salî ez çûm hevdîtina wî ya ana xecê çû du du ew hanîn bi destê xwe hiriyê va çêkiribû du lûfik anîn ku dema ez serê xwe dişom ez pê xwe mizdim. Yek ji bo min yek jî ji bo hevala min, ji bo Şêngülê. Lê mêzeke dayika 80 salî, dayika 80 salî çiye sandiqa xwe da du du hev hanîne seba ez kî xwe dişom ez xwe miz bidim. Yani qurbana wê. Xweşka ku wala dane min jî. Hin dane min jî ev lûfika min jî heye rastî saeta wana xweş yani vê yaşê xwe da jî dike. Tu zanî ev her tişt eva hebûna me ye kek can û ez gelek dêjim wekî niha tu bigerî jî te Ermenistanê û Gurcistanê nabînî kalekî yanî temam mirin çûn û gelek jî ev xezîna me xwe re birin. Yanî mineta erdê çi kek can em çaxê diçûn tê bîra min hinek dereng lê em diçûn û erdê radyoyê de kar dikir em diçûn me dixwest dengê ez xwe xwe Bi çîrok Serhedî Hesenê Remetî mezin bûme. Hesenê Elî. Ew dibêjim yanî her kes çîrokeke wî ya pir mezin heye. Ya ez dixwazim ku Vê havîna pêşiya me, em bêjin meha dawiya meha hefta û serê meha heşta şûndatir ez her bêmê Tiflîsê û herim Ermenistanê û qasî mehekê wan dera bimîn. Em bêjin nava civaka me Tiflîsê, wan gundê me yî Ermenistanê, em bêjin gundê yalî Ermenistanê gund bi gund bigerim Dibe ku em bêjin pir jî emrê wana kal nîbe. Mînak em bêjin rehma Xadê lê be birê birê apê Ehmed kurê birê Ehmedê Gogê çend sal çend meha berî vêya çû rehmetî dîrokzanekî mezin bû. Apê Rizo birê wî ya hê dijî û Ermenistanê ye bavê kekê Xidir hewceye meriv here gudar bike. Rast e em bijin hin kes jî bernama çê dikin disa hem hem be hem televizyona Çira TV gund bi gund digere bernama çê dike. Televizyona Laleş jî gund bi gund digerin bernama çê dikin. Nivîskarê wê derê jî dinivîsînin mala wan ava xwedê jî jê razî be filan. Lê Ez jî dixwazim herim. Ez ez dil heme meha heşta da işte berê xwe bidim Tiflîsê, berê xwe bidim Rewanê. Herim nava civaka me ya wê derê. Wê derê hinek serpêhatî dibe, çîrok dibe berhev bikim. Rehma Xwedê wan be. Apê Hecî, Apê Casîm, Emînê Evdal. Wana me re tiştek nehiştine. Her tişt berhev kirine. Yani em bêjin ew çîrokê me yî, çîrokê me yî netewî hemû şax şax berhev kirine. Bîzet kî çîrokan bêjin Memê û Eyşê wisa berhev kirine 15 şax 20 şax. Rehma Xwedê wan be. Îja ez herim serpêhatiyê wana dû xwe hiştine. Wan serpêhatiya guhdar bikim. Mîna ez ew ê gundê gundê Pampê de xortek me yî heşt neh salî heye. Piçûk e û helbestê rehmetiya pê Fêrîk dixwîne. Erê erê. Şagirtê şagirtê xwişka Almas de, mamoste Almas îja xwedê te ardim çi bî. Slavîk, Slavîk. Wow! Slavîk, Slavîk erê Slavîk. Slavîk, Xwedê li xwe ke. Slavîk ez têmê çavê te, Slavîk can, Slavîk. Îja Slavîk îja wan helbestê apê Fêrîk ça xweş dixwîne. Îja ça xweş dixwîne. Xwedê xwedî bikerî wele. Oy. Asa yani ev e nifşa me nifşê me mezin dibin. Mamosta gelek peyam tên. Gelek gelek peyam tên warê em hineka bixwînin. Ez teqîb nakim wele hûn bixwînin ez ê kêfxweş bim. Erê. Wale ez ê bixwînim erê. Bira niha rejîme bîne ser ekranê em ê bixwînin. Mihemed Çakmak êvar baş bername wa ji bi xêr be serkeftin ji boy wa xwişka Leylê Meşan xwe silav û rêz silavê rizê rêzê me ji van re jî heye. Spas hêdîkina Kamîlo ve dibise êvar baş mêvanê te xanima Leylê serçava Arxeolog e, miletê milet, arxeologê miletê me ye, dîrokzan arxeologê miletê me ye. Yanî erê hene ra tajin denîse silav û rêz mamoste ya Êrikvan silav û rêzê me helbestana me re heye. Nivîskar Kemal Tolan silav li dost û hevalê civakê Êzdiyan ye herî rêzdar kekê Eyan û perezvanê kevneşopiyên me bernema Bername û êvara we xweş bi rêzdarî. Rêz û silavê me jî kek Kemal re heye devrê sere dinivîse kek Eyan xêr hatibî ser çava ser hatî yanî em gelek hêviya te bûn kek can. Elî Osman Uldiram dinivîse silav û rêz mamosteyê hêja weşan xweş spas gelekî bûna te bûna ve Hunera Tajîn dîsa dinivîse hûn ronaya çavên gelên Xane mamoste eyan Ekrem ronaya çavê xane. Dizanî keko gelek ez nik ez naxwazim kesekî yanî dikim lê gelek hene çavê rastî jî em kevneşopî me berav dikin xwayî dikin gelek gelek pirtûka jî dinivîsin yanî rêz û silavê bo hemiya re heye. Kê tiştekî jî bike hema kedeke jî biçûk bike seba miletê xwe eva rastî jî ronaya çavê me ye Hesen Hesenê Elî dinivîse gelek karê baş dikî silav ji wan re gelek karê baş dikin. Yanî silavê me jî hemû re heye Hecî Etman dinivîse mamoste Eyan Êrkman silav û rêz silav û rêzê wan dere Serhed Adar yanî Birayê me hêja wey birê min î ezîz û xwişka min e rêzdar Leyla Xan silav silavê min ji we re heye silavê me ji we re spas spas hemiyan re spas yanî heta Eyan Demîr helbestvanê me ye dinivîse ez silav û rêzên xwe Berbang TV re xwişka Leylî û mêvanên hêja hevalê min ê Eyan Ekrem re dişînem hevalê we ye keko can Erê hevalê min î 30 sale ye. Gelek spas. Spas gelekî. Bedî Mizîrî dinivîse silav û rêz û bêjayên Kurdistanê yên hêja. Yanî binêre gotinên çiqas mirov te hez dike ke ku carna ev giza ev birakî me dibêjin mirov min hez dikin ha tu divê tu bêzanî yanî niha me hez dikin milet me hez dike milet erê Hesenê Elî dinivîse birêz Eyan dîrokeke zin e dîrokeke zindî ye. Wele rast e dîrokeke Razî me wala bira erê yani ra tajî me qedir û hurmet eyan erkman bi hembeya ez serê xwe ber kar û keda birayê xwe merê spas gelek hunermend me ye hêja Recep Heyran dinivîse selem kekê eyan selem aleykum selem aleykum keko hatî yani Meyane Hesen Nadirî dinivîse Meşem Xweş Leyla Xan spas gelekî xwişka Meyane Çerkezê Reş û zanin eva xwişka Çerkezê Reş e. Xwişka xwişka kekê xwişka Çerkezê Reş e xwişka helbestvanê mezin û gewre rehma Xwedê lê. Dixwaze ev bername berhemên birê birayê xwe bi têke tîpê latînî û ev bike biveşîne yanî saeta wê xweş ez bixwînim çi dinivîse Silav û rêz xanima hêja Leylê û mêvanê rêzdar Eyan Ekrem Raerê spas gelek. Min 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 ez vêya bêjim min min xwişka xwe re jî gotibû ev bernama navdarên me de. Bernama me herî dawî derbarê Çerkezê Reş de bû. Me montaja wê jî xelas kiribû, me yê tam biweşanda û ser pelajansê de girtin, biborînin. Ew xebatên me jî desteser kirin, hildan birin. Bila xwişka min biborîne, lê ez ê ji nû ve bikişînim wê bernameyê. Yanî dibe ku çend meha disa dereng bimîne ji ber ku derfet tunin niha. Lê ez ê çê bikim bernama Çerkezê Reş deynê stiyê min e. Ez zanim ez hîvîdar im tu ev tiştî bikî keko can ema yanî bi hêzên xwe bi hesreta xwe tê yanî tu nekî wê rehetî nede te. Tê tê bikî ez ez zanim wê rehetî nede te. Devrê seredî dimîne em dikarin car din organîze bikin kek eyen car din jî û dîsa gelek caran em ê bikin. Nabine îro înterneta me jî ne baş bû pakî me ev nekir. Em ê dîsa gelek cara yani mamoste biborîne te bixwazî nexwazî lê em ê dîsa dîsa ber bi te bê ne diwakilî Türkiye de de gelek gelek tişte em ê bere bere vala kir. Bere bere em ê vala Ez ji bo wê berhev dikim. Rizganî Nûrê dinivîse silav û rêz birêz Eyan Ekrem Leylê xemgîn ne xemgîn ne be bira tu çi nivîse wele rast bêjim nizan bira tu xebata xwe gelek hêja ye spas gelek wele biborîne min hena te jî dinivîse bernameke rengîn e têre tijî ye mala we ava spas spas gelek gelek spas. Yani te min keko min ev kê min çaxê îsa yani me ev ev ke flyer çêkir me got reklam ke biçûk me nivîsî bû jî min got ber YouTubeê WhatsAppê her ca rûnên heviyê bin heta mêvanê min min got mêvanê min min got dertê yani hûnê gelek heyt hejmekar bimînin me ne Hesen Adrî dinivîse gelek Gelê Kurd bi waba serbilind in. Keke Eyan zanîna we ye dîrok û edetên gelê Kurd xezîneke mezin e. Rastî jî îsa ne keko ay binê yanê em jî yaşê xwe de ne çunku me xwendiye jî ev kir lê ev navê gunda tu dibêjî ev tiştê tu dibêjî yanê wala em haqas nizanin. Em nizanin û em hîn dibin jî. Kal bavê me divekî bavê me nedîtin Kurdistana xwe yanî nedîtin neçûn lê bi van belgefîlmê te van çîrokê te ev nifşê wana niha diçin dibînin hîn dibin jî hîn hîn dibijin hîn dibin yanî kal bavê min jî keko zanî ev bavê min timê gilî dikir Ev ne çaxê wadê revî, wadê wan ev ka yanî fermana Ermeniya çaxê rabû yanî êzdî me jî pê re ne revî. Erê. Digo ne kalkê min, kalkê min ji keftê de kuştine hema rêva. Rêva keftê de kuştine. Îcar digo yanî hema rêva dihatin û eskerê Tirka jî dabû pey wana û şikeftê de diku şikefte de xwe vedişartin û şikeftê de kalkê min digo em ber şikeftê sekinî me yanî gule dikirine kalkê min kuştibû. Îcar digo meta min yek ez em bi peyenî be digo tivingê dovije milê xwe û dijî wan eskerê tirka şer dike heta alî arîkarî tê digo wana ji şikeftê derdixin dibin yanî Miletê me hesa mêrxas be jî lê mixabin nakin. Dîsa bînbaş Çoloyan dinivîse birayê eyan miletê me dîroka çîrokan e yanî dîroka çîrokan e miletê me. Rastî jî kek can yanî ba me dibêjin her kurdek her kurdek helbestvan e her kurdek yanî dengbêj e yanî her kurdek yanî Heye ev hebûna me nav me de heye. Jiyana me tamam çîrok e gelek kisa derbas be. Jêniya Amîran dinivîse pîroz be programa va ye taybet hûn her hebin. Spas gelek xwişka Jêniya. Mehmûd Suleymanov dîroka Kurda pir gelekî çetin e. Zulm, şeher, şeher kuştin, sirgûnî, asîmîlasyon yanî heta roja îro ye mamoste yanî tê min re razî be heta roja îro jî miletê me wek derûber bûye heta roja îro jî dine lê em dîsa hene. Yanî em hene bi van çîroka bi van çîrokê me miletekî din bîye niha niha rast Heliya bûn yanî ev kiribûn yanî û gelek jî berî lê em hene. Welatê me tune ne lê em hene. Ev ziman e me xwe dike. Na yan yan dinivîse heval xêr. Erîcan yanî hevalê hêja te gudar dikim, çîrok, dîrokî û rastî tu zindî dikî, zindî dikî. Ji te re spas serketin. Min jî min xwe got tu te ruh ruhekî dinê didî wan çîroke, tu boxeke dinê didî wan çîrok. Ez rast Yanî bi rehekî bi vî belgefîlmê xwe, bi vî gotinê xwe ev kubra te û awaza te ev dengê te yê zîz. Yanî wê rojê min derexa ev çêdikir derexa Kok Axa min re lazim bû. Îca min ev belgefîlmê te vekirin ev derexa Kok Axa yanî gerek mirovê xilamiyeke min jî ji mala ev ye ji wî malê ye. Îcar gelek tişt wisa me hev re dikin yanî em kubra te û ev dengê te yê zîz te bixwazî nexwazî gudariya te dikin. Bixwazî nexwazî. Erê yanî wisa. Dîsa Seyrene Celal dinivîse mamosta hêja ji kerema xwe rokê ji çîroka Mîna Qazî erê Mîna Qazî çêkin e raberî gelakin ji ber ku çîrokê çîroka we gotî ruhê me de dide dideqime û nayê e rast e dikeve dilê me û nayê xwe got ema bi tu bixwazî nexwazî gudarê te dikin yanî em dikeve nav ruhê me û dimîne Heko can. Helbet xwişka Seyran Rojekî jî çaxê dîsa mamosta bû mêvanê me em ê dere xwe. Ez dîsa dibêjim tu wî daha xwe tiştin çaxê tu xilas nabe yanî em jî û dîsa yekê dinê jî em ê bikin û bava sewar dinivîse dembaş silav veşanxaş spas gelek spas bo hemiya kê îro me temaşa dike Refîkê Yekûb dinivîse. Wan mêvanek gelek giring vexwandin bi bernama xwe Leyla Xan ez zanim zanim ez jî ez pir zanim erê spas ji wa û mêvanê wa re gelek razî me ez spas kek Refîk spas Refîk eva yanî ça dibêjin Serkarê wan berbang Refîk û Wezîr ya wan berbang têvîn veşana me ye. Me ye ne Hesen se dinivîse aqil bi temen bi di dewlemendî bi dewlemendî nayê pîvan. Elbet dewlemendiya me helbet dewlemendî eva ne pere û ne ev ke aqil bû ev ke isan e. Rastî isan e. Bînbaş Çolyan dinivîse êvarê baş silavên germ û wara bernama Wa balkêş e. Spas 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 gelek dîsa dinivîse birayê eyan miletê me dîroka dîroka çîrokan e me ev tişt xwend rastî dîroka çîrokan e. Keko ez min hîngê hema dibêjim wê demê em tê birînê min got çaxê Kurdistanê de û Ermenistanê pîr nemane lê wê rojê min bernamek çêdikir min Kurdê Qazaxistanê re digot bal wan hene hela. Kal û pîr mane, hene û ez dikarim pê re ez dibêjim pê re bigihînin, binivîsin. Binivîsin. Gund gund bigerin yanî yanî mehelin gundin yanî çi bajêrin bira bigerin û binivîsin heta evna hela sax in. Yanî vê herin û vê xezînekê û xiznekê xwe re bibin û digo vê bimînin û çiqas me inda kiriye. Çiqas me inda kiriye û çiqas em dîsa dikarin niha nema jî dibêjin bira herin, bira herin, bira berav kin, bira veşêrin. Bira Eyan Demîr dinivîse ez bi dil û can mamosteya gudar dikim. Mamoste her karî de serkeftinê ye. Siyasetmeder û şervanekî serkevtî bû. Keko ez rast ez dîsa divakîlim keko ay te hêja digot ji min dipirsin em em dixwazin herine gundê Êzdiyan yanî hûn bêjin ê çaxê yanî em dikarin îznê bixwazin devletê bixwazin em herin hêja te gotinê xwe re digot. Di rastî eva Tu evî aşîtiyê dikî navbera wan milet de. Nav Êzdiya niha me niha gotina min dereqa Êzdiya û Kurdan ne yanî ema gelek tiştekî xemgîn e rastî çaxê Ayşe hev ketine lê tu binêre tu bi van çîrokê xwe tu bi van hezkirina xwe bi gotinê xwe tu binêre tu wekî dikî yanî pirekî çêdikî navbera wan de yanî pira jî nîne ema pirayê didî hildanê dikî yek yanî ev pirayê Dişkênî, dişkênî yanî qedexe dikî wan pirê didî hildanê. Û keko ez dîsa tu zanî ez dixwazim bêjim çaxê ne ku îro bona te. Yanî tu û gelek gelek dinê de her yek keko nikare nikare qencî bike. Ez dîsa dîsa dibêjim. Eva şixulê eva şixulê yanî Mirov bi karê xwe ve tê naskirinê keko. Xasan e, bi karê xwe ve, bi cûrê xwe ve tê naskirinê îsan e. Dixwazî heva wek helbestvan bî, wek nivîskar bî yanî wek hiqûqzan bî yanî ev hiqûqzaniya te jî helbet gelek alîkarî daye te çaxê tu bikaribî yanî meriv her tişt her her meseleyeke tiştekî dide mirov. Yani tiştek wisa derbas nabe yani her tişt jiyana te de cî digire û qencî jî her yek nikare bike keko. Ema tiştek însan her yek nikare nîvî hene dixwazin jî bikin nikare nikarin evî tiştî bikin. Lê te mîratek xwe kir. Mîrateke heval hevalê xwe keko. Yanî eva rastî jî mîrat e. Yanî wê dimire her yek em ê divê divê mirov dimire erê ga dimire çerm dimîne mirov dimîne dimire nav dimîne. Yanî ev mêrik kar kiribû ked kiribû yanî dabû lê ev mîrata wî dikaribû wisa bima û kesek pê nehesiya. Yanî te bi xwe eva karekî gelek mezin e, eva karekî giran e, eva karekî pîroz e hocan. Te rastî ev kar kir, te çap kir, te timam bêra kir. Yanî ev ne hêsa ye. Merî tiştekî tercüme dike yanî saet lazim in. Te yanî çiqas dema xwe te inda kir ev kir, te ev tişt mîrata wî te xwey kir. Te te raberî xwendewana kir keko can. Ev rastî jî gelek karekî gelek gelek pîroz e. Xwedê saetê bide te. Eva eva jî xesetê mirovan e keko can. Eva dîsa yanî Ça dibêjin gaveke bi xeset e çaxê tu diçî ay evî mirov ev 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 û yanî tu tê kirinî. Yanî ez rastî jî gelek memnûn im çaxê çaxê ez mirovekî nas mirovekî gotinê we serê min mezintirin mala we ava sax bin spas mamoste. Bernamek hebû yek yek jî çûbû navê bîra min çûbû Çûbû goristana Eşîşan çêkiribû. Yanî çûbû dîtibû goristana wî yanî rast kiribûn erdê ve tişte tune bû. Û ev mêrik bi ev camêr ne mêrik camêr bi perê xwe bi kîsê xwe çûbû mezel çêkiribû bona Eşîşanê. Eva eva rastî jî keko can. Merî gerekê Tu zanî Tilbîsê de me çaxê programa çêdikir, yanî programa Rûsa esa bû, yanî te gerekê zarokê Rûsa dibêjin em çaxê mezin bin em ê bibin va Gagarîn, em ê bibin yanî mesele heye çav bidine kê bibine çi? Yanî Gagarîn heye, yanî Tolstoy heye, Çêxov heye, ev heye. Lê miletê me yanî bi ser van mineka gerekê mezin bin. Gerekê evina jî bêjin ay em jî gerekê ye. Em gerekê bername derexa van mirova çêkin. Wak wa wak vî camêrî çaxê çûbû ev kar kiribû. Çaxê zarok jî bibînin û hîn bin çi gerekê bikin yanî. Can eva gelek tiştekî hêja ye. Yanî pîroz e. Eva gelek tiştekî pîroz e. Gelek gelek kêfa ma siheta Baş yanî rast e îro jî biborîne çavê hinekî ev teknîk ev em ça bikin ev înterneta yanî me ne baş bû lê min dît kekê mamoste mamoste Refîq nivîsî bû ez we ve dixwînim Kazakistanê û gotibû werin Kazakistanê jî rastî rehma Xwedê lê be mamoste Kinyaz Îbrahîm Em ne herdin me li Qazaxstanê mezinên me di gelek çîrok û gotinên balkêş bibêjin. Er ez nema dibêjim binivîsin berav kirin. Ez ez ew bêjim sala 2000 2006 da bû mamoste mamoste Kinyaz İbrahim ruhê wî ya şad be ez vexwandibûm ez çûbûm ez çûm 15 roja Kazakistanê mam wê gavê komela berbang hebû û konferansek jî çêkiribûn ez jî mêvanê konferansê bûm em tevî hevdû Almatayê çûbûn çûbûn navça Isiqê gundê Qara Seywan dera jî lê wê gavê çîrokvanî min nedikir ez siyasetmedar bûm min çîrok berhev nekiribûn lê ez jî dixwazim ez jî dixwazim. Ça min got ez dixwazim herim ez ê herim Gurcistanê û Rewanê, Tiflîsê û Rewanê çîroka berhev bikim. Ez dixwazim herim Kazakistanê jî. Lê bawer bikin işte min got yanî ser ajansa me de girtin û dezgê me bela vela kirin û ew qet tiştekî ji ber naşêrim. Ew ew derfetê min î aborî jî tun in ez wiqasî dûr herim û berhev bikim. Ama pêşerojê de derfetkî çêbûn ez ê bi şanazî herim û nava wê civaka me jî bigerim. Ser serê min, ser çavê min, deynê min e dibêjim. Ez kake yan rem bi dil û can pîroz dikim Hemedan ronkî dinivîse Tiştek tu zanî ke ku ew dîsa ay dîsa ev bijî ne teva êzdî em ne kurd in yanî tiştê îsa jî çê dibe ke ku can Dibe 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 na na dibe dibe ji ber ku fermana da dibe ku yê wisa dibêjin na na ji bo çi dibêjin ferman hatine jiyandin wan fermana da mixabin Kurd ketine xwîna hevdû dilê wan hevdû êşiyane lê em vê jî zanin yanî dema Kurdê Misliman Êzdî kuştine vegeriyane Kurda Kurdê Kurdê Misliman Kurdê Misliman jî kuştine. Kuştine. Belê. Hatine kuştin yani nehatine kuştin. Ji ber wê yekê jî em gerekî wana neynin û ama disa jî bila canê wana sax be. Çi bêjim? Wê baş be, wê her tişt baş be ke ku Erê, erê, erê. Wê baş be her tişt. Ez dîsa em hêvîdar in. Em ê te Gurcistanê jî bibînin, Ermenistan jî ya Ermenistanê jî û Kazaxistan û bîne Ewropayê jî ke ku can gelek gelek çûne Avustralyayê ke ku can ez çûme Avustralyayê min ha xwest bira dîtin yanî gelek gelek ji vir jî hene yanî her ca hêviya te ne ke ku can. Mala wan Bira hinekî aborî aborî jî baş be yanî can mecal jî hebe çavê em dîsa bername de em ê dîsa gelek cara rastî hev dibin eko û ez dîsa carekî dibêjim ez spasiya cenabê te cenabê te dikim çavê te îro bû mêwanê min çavê min nasiya xwe da te min berî her tiştê min nasiya xwe da belgefîlmên te û piştre em hev re bûne nas û rastî jî min re heva şanazîke gelek gelek mezin e. Bê bê zêdekirin bê ev dibêjim keko spas gelek. Xwişka Leyla ez jî spasiya xwe we û hemû xebetkar û rêveberiya Berbank TV'yê dikim. Ez kirim mêvan. Ez ew temaşevanê me temaşe dikin niha ew dost û heval û mamostên hêjayê peyam şandibûn ji hemûya re silav û hurmetê xwe dişînim. Ez jî bawer im ku êdî Ez ê car cara bibim mêvanê we, ser serê min, ser çavê min, tiştê min bihîstibin û jiyabim, tûrikê min de çi hebe ez ê we re bi kêfxweşî jî parî ve bi we re parî ve bikim. Silav û hurmet ji we û xebatkarê we û hemû temaşevanan re. Şeva we bimîne xweş. Herî serxweşî û bimînî saxî û selametî de. Heta careke din temaşevanê hêja wara jî serkeftinê dixwazim û saxî û selametê dixwazim. Xatirê we.